Zeylan Can ev karê te muzîkê. Weke em dizanin tu li Los Angeles li Amerîka stûdyo li wêrê yê û te grûpek li Los Angeles heye ku alîkariya te dikin, muzîka te çê dikin, peyva dinivîsînin tekst û muzîk û li gel te. Fikra va her du klîpên te û taybetî jî yê klîpa te vê dawiyê Revolution. Ew fikra te bû ya ya grûpa te yanî stafa ku li Los Angeles dimînin wan ji te re got ka vê klîpê çê bike bira mijara wê wisa be? Wextê ev şere qewma min wekî wacibek min dît ez viya wekî ez jî şerekê bikim. Bes ez dibêjim sîlaha min ne sîlaha tebîî ye. Sîlaha min musîq e. Pêdivî bû ku ez stranekê çêkim xwe yanî gencê di wan e derve Emrîkî jî hejê bikin. Yanî tiştek hebit hejê bikin. Vica an ev e reqs bit an staylê musîqê bit an fashion bit. Têkel bikim ser vê mewzûyê ka me çi heye. Bila ew jî hejê bikin. Ew jî sehkinê û tê bigehin.